Li tenişta vê yekê ev demeke behs tê kirin ku ka wê Erdogan Serokkomarê Tirkiyê û şandeya Îmraliyê ya Dem Partiyê kengî li hev û din bicivin. Berî çend rojan him AKP û him jî Dem Partiyê ragihandibûn ku wê hevdîtin di nava vê hefteyê de be. Lê belê îro Serokkomarê Tirkiyê Erdogan bi rengekî fermî ragihand ku dê sibe şandeya Dem Partiyê pêşwazî bike û hevdîtinê li gel wan pêk bîne. Erdogan dibêje ku ev pêvajo yan jî ev rojeva herî girîng a Tirkiyê ye. Muhalefetin oyununa gelmeyiz. Bizim çok daha mühim gündemlerimiz var. Rojevê me yê pir girîng heye. Ji bo siberoja welatê me rojevê me yê girîng a jiyanî hene. Em wek Îtifaqa Cumhur pêvajoya ku bi baldarî û sebrekî mezin dimeşînin, em hêvî dikin ji bo welatê me bi xêr be, em ê bi encam bikin. Sibê em ê heyeta dem Partiyê qebûl bikin û hem bi wan re hevdîtinê bikin hem jî îradeya xwegihandina armanca Tirkiyê piştrast bikin.